Ji ber ku eger ev şera çêbibe, wê ev şera ne li Başûr tenê belav bibe. Wê li Rojava belav bibe, wê li Bakur belav bibe, wê li tevayî Kurdistanê belav bibe. Em vî şerî naxwazin. Bi rastî me gelek tawîz yanî em gelek bi PDK'ê re ketin misawema, me gelek gavê xwe şûn de avêtin ji bo ev şera çênebe. Me hewldanê xwe gelek kirin. Yanî tiştê ku ket ser milê Tevgera Azadiyê kir ji bo ev şera çênebe. Û em dîsa jî heta vê saetê em hewldan dikin ji bo ev şera di navberê me û PDK'ê de çênebe. Lê ema eger were û PDK pratîkî tevî şerê bi esker re dijî gerîla bibe, bizanibin Bakur Rojhilatê Sûriyê bi temamî wê bikeve nav vî şerê de. Em ê bêdeng nemînin. Ji ber ku hebûn û tinebûna me tê nîqaşkirin. Heger îro di Bakur Rojhilata Sûriyê de destkeftî hene, hinek aramî heye, em rehet jiyan dikin, bi xêra Qendîlê ye, bi xêra Behdînan e. Gerek heval vê bizanibin. Eger sibê Qendîl û Behdînan çûn, bizanibe hefte piştî wê jî sira bi derê ye. Ji bo em em têk neçin, divê em li ber xwe bidin.